Belê temaşevanên hêja ku her wiha sal bi dawî dibe, vê rojê wek ritûeleka bernameya dawiya heftê jî em her sal heta ku ji destê me hebe em behsa fetihkirina Mekkê dikin. Pîrozbahiyên Mekkê her wiha em dikin. Piştê wî, pêşiya wî û li dû wî divê dersên ku derkevin bêguman hebin. Van dersan divê meriv çawa bixwîne, çawa meriv tetbîq bike. Bêka di Mekkeyê de, fetihkirina Mekkeyê de ew rê û rêbazên ku hatin kirinê, pêşiya wê ku mueyîdeyên ku li ser mislimana danîn, evana têne çi manê, divê meriv çawa bixwîne, encamê wan çi ne, em ê behsa van yekan bikin ku bêguman di 630 mîladî de, Dîsa di 80 hîcrî de di wextekî rojiyê bû derketin ji bo fetehkirina Mekkeyê li gel pêxemberê axirê zemanê em bêjin li gel sehabeyan li gel ji bo ku mişrîkan re her wiha şer bikin cîhadek her wiha hate kirinê fethek hate kirinê encamê wê jî heqete muhîm û girîng in. Îro me behsa van yekan bikin kesên ku di derbarê Fetehkirina Mekkeyê de zav agahiyên wan tune bin, ji kerema xwe dengê televîzyonê jî piçek vekin ji ber ku îro em ê li vê derê em ê sohbeteka xweş em ê li dar bixin. Li gel mêvanekî hêja Profesor Doktor Halîl Çîçek em ê vê bernameya xwe vê mijara xwe her wiha binirxînin. Niha jî li gel min e. Mamoste tu bi xêr hatî, ser çavê min, ser serê min re hatî. Hêja ye min tabî dema ku meriv behsa fetehkirina Mekkeyê dike bêguman Tê dibêjin ya encam tamam de sebebek illekê divê hebe yani bê sebeb çênabe. Fethek ku were kirin sebebê ille hene. Di wê hingê de peymana Hudeybiyê heye henek nirxên giran ji bo Mislimana tîne. Em ji wir dest pê bikin hêjayê min. Hîdî hîdî em ê werin ser encamên wê sonucên wê bêka çi sonuç jî derketin di fethekirina Mekkê de. Malûma di Peymana Hudeybiyê de, Sulha Hudeybiyê de Resulê Xwedê aleyhissalatu vesselam bi sahabiyê xwe ve ji bo ziyareta umrê hatibûn. Yani ne ji bo herbê hatibûn. Hatin ew ciyê ku navê Hudeybiye ye li wê derê sekinîn. Xeber ji Mekkeyê re şandin got em tên ji bo ew ji bo umrê ne ji bo tiştekî dî. Feqet müşrikên Mekkeyê ku qetayên bi ti suretê em qebûl nakin ku tu were. Werhasil nabêne pêxember û wa de aleyhissalatu vesselam çûn û hatin çêbû. Qasid çûn û hatin di nav wa de. Xulasa em em ê kin derbas bikin. Bi hevdû re tifaq kirin li ser sulhekî. Ew sulh jî çend heb madde wê hebûn. Yek ji madda wê ev bû ku qebîlê dora Mekkehê kî ku bixwaze xwe bide cem pêxember bila bi pêxember re bê Kî ku bixwaze xwe bide cem Mekkiye bila bi Mekkiye re bê. Yani bi müşrika re bê. Di qebîle hebûn yek jî qebîle Xuzaa digotin we Benû Xuzaa yek jî qebîle Benû Bekir. Qebîle Benû Xuzaa got em ê bi pêxember re bin, bi Muhammed aleyhissalatu vesselam û eshabê wî re bin û Benû Bekir jî got em ê bi ew re bin, em ê bi müşrikiya re bin. Bi vî suretî tabii ew Tifaqa Hudeybiyê, peymana wê, sulha wê hate qebûlkirin ji teref Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam ve û ji teref Mekka muşrika ve hal û dewam kir. Yani qederekî wisa dewam kir. Tabii Peymanê wê mesela ew ew bendên wê yani maddên wê giran bûn xwe hêjayê. Madde wê aslında ku zahire miholê dimêzênê Ji derve morê dimizênê weke ku di aleyhê Musulmana de bê. Çimkî ji ber wê yekê mesela sahabiya gelekî li wa giran hat. Mesela yek ji madda wê ev bû kî ku ji Mekkehê were Medînê Musulman bibe yani xwe li Medînê bigire gerek hûn li me vegerên. Yani yekî müşrik be. Yekî müşrik bê û herê xwe li pêxember wa bigire gerek hûn li me vegerênin. Lê feqet wextê ku ji Medînê yekî Em bêjin Musluman herê xwe li muşrika bigirê muşrik wî navegerên. Mesela ev maddek bû. Ê ev madde zahiren zaf li agiran dihat. Halbuki ev madde hikmet bi xwe bû. Çimkî ku Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ew ê ku ji Mekkehê hatin ku ew qebûl nekirin wa çi ji xwe re cihê dî girtin. Mesela yek ji we Ebû Basîr bû. Çi ji xwe re cîkî dî di navbêne Mekke û Medînê de girt û heçî ku terka Mekkeyê kir Musluman bûn çûn xwe lê girtin. Heta muşrikê Mekkê ew bi xwe hatine cem. Ji pêxember re xeber şandin ku em rica dikin ku tu vî qebûl bikî. Yani hinek madde ne wisa hebûn. Yek ji madda wê ew bû ku mesela gotibû îsal. Gerek hûn ew nekin, hûn umre nekin, hûn vegerhin. Sala werê em ê Mekkê ji we re vale bikin sê roje, hûn ê werin hingî umrê bikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam ev qebûl kirin. Tabi ji ber hinek madde halo ev li sahabiya wa giran hat. Nexwestin ku qebûl bikin. Fakat Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam tabi qarar qararlî bû, qebûl kir û wî suretê anlaşma çêbû nav wan de. Hêje em ez ê tiştekî di vir de ji meraq dikim niha dema ku meriv behsa Hudeybiyê dike, peymanê wê dike, wê hingê Misliman yanî hêza wan, qeweta wan kêm e li gor muşrîkan yani muşrîk zêdetir Tabiatî de yani hingî Müslüman zaf hindik bûn. Aslında peygamber li benda wekî bû acaba yani li benda wextekî bû ku Müslüman xurt bibin. Tabiatî de yani peygamber aleyhissalatu vesselam ji xwe re li firsetê digere. Heta wê dönemê dawa İslamê nevebûbû ji derve. Yani neçûbû ji derve. Di wê wextê ku ew nabêna peygamber wa de ew tifaqî çêbû, ew sulh çêbû, peygamber aleyhissalatu vesselam ev mektûbê dawetê şiyandin ji mezinê dinyayê teva re, şiyandin ji mezinê Bîzans re, şiyandin ji mezinê Misrê re, Muqewqis re, şiyandin ji mezinê Bahreynê re, ji Ummanê re, ji Kisra, mezinê Îran re ev di wê tarîxê de Kisra û ez ji te re bêjim Bîzans weke tabîre îro super gücê alemê bûn. En quwetê mezin ew bûn. Peygamber ji wan re mektûb şiyand. Ji ber wê ew dönema yani wextê sulha Hudeybiyê peymana Hudeybiyê ji Müslümanlar gerek bereket tê de çêbû. Gerek xêr jê derket. Tabii Peygamber aleyhisselatü vesselam ev fehm dikirin. Ji ber wê ki Peygamber got em ê qebûl bikin. Heta Hazreti Ömer hat got ya Resulê Xwedê Got çira em di dînê xwe de em tawîza bidin? Yani dînê me dînekî heq e. Çima em tawîza bidin? Peygamber aleyhisselatü vesselam got wallahi ez abdê Xwedê me ez peygamberê Xwedê heq im. Xwe Teala tiştê ku bivê yê bikê. Werhasıl bu suretê Peygamber aleyhisselatü vesselam ew sulh qebûl kir. İdî malûm e ku ew yê ku bi pêxember re bûn Xuzaa û yê bi Mekkiya re bûn Benû Bekir di sala heştê hicretê de yanî 630 mîladî de yek ji Xuza hinek Xuzaa û Bekir berî İslamê yani berî ku bikevine vê anlaşmê de nabeyna we de kuştin çêbûbû. Yalnız dev ji hevdû berdabûn. Ku wextê ku İslam dev yani hinekî li cihê xwe sekinî bûn. Êdî ku wextê ku ev anlaşme çêbû di Arakî de Benû Xuza avekî we hebû navê avê Wetîr bû. Li ser ava Wetîrê yek ji Benû Bekir tê yekî ji wa dikujê. Ji Benû Xuza dikujê. Benû Xuza jî dimeyzên ku ev yê we gelekî telefê bidine we tên xwe li Mekkeyê dikirin, xwe li Kabeyê dikirin. Malûm e Kabe di wextê cahiliyetê de jî îhtirama wî di nav muşrika de zaf bû. Kî ku ketibane nava Kabê de emîn bû. Heta Xwedê Teala Celle Şe'nuhu di suretê Qureyş de jî wisa beyan dike. Dibê li îraf Qureyşin îlafim rehleteş şîtayî we seyf. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بجملة وآمنهم من خوف إشارة كو كعبة و مكة جكي آمن بو جكي أمنيتي دبو وقت إنسان جها بانور كس أبو واند بو كس دستي خونت دوا إذا وقت va بنو بكريا وطبي هناك قريشة جي Alî wa kir. Benû Bekiye bi tenê nekir. Hinekî ji Qureyşa jî alî wa kirin ku va çû xwe li Kabeyê girt. Di nav wa de Newfel hebû. Di nav Benû Bekiya de yek jî mezinê wa bû. Yekî got ev Kabe ye, ev emniyeta Kabeyê heye, em qarişî wan nebin. Newfel peyvekî zaf mezin kir. Got îro ne roja Hurmetê ye û îro îlah tune ne em baweriya me bi Xwedê tune ye û wa jî û Qureyşiya jî arî wa kir gelek ji Benû Xuzaa di hewşa Kabê de kuştin. Wextê ku ev kuştin Amr bin Xuzaa, Salim bin Amr bin Xuzaa yek ji ilerî gelanê Benû Xuzaa bû. Ew bi 40 swarî ve hatine Medîna Munewwera, hatine cem Resûlê Xwedê aleyhissalatu vesselam û şikayeta halê xwe. Bi şîrîtî ji pêxember re kirin. Got vana hicûmî da me, hinek ji me di secde û rukûê de bûn, em kuştin, em hatine ku tu yardima me bikê. Pêxember aleyhissalatu vesselam jî got la nusirtu illem ensurke. Ku ez arî te nekim, Xwedê arî min jî neke. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam welhasil tabi ew çû. Heta Mekkî zaf tirsiyan. Ku ev çûne şikayeta me cem pêxember kirine, pêxember dibê ku hicûmê bidê me. Çimkî artık dawa İslamê belav bûye û pêxember quwet standiye, artık ew ji pêxember û sahabiya tirsin. Ebu Sufyan hat hat rast hate Medine Medine Munewwera. Hat birê de rasta hineka ji Xuzaa hat. Ku ma hûn çi dikin li va de gola min ji re îşekî min li va de hebû negot em çûne Medînê ku ew çûn bawer nekir ji we ku çûn çû haşa li mişkulê devê wa meyzan ku ku mişkulê devê wa de eger ku sîskê xurma hebin demek ev çûne Medînê çimkî ehlê Medînê sîskê xurma dina devê xwe ku dina mişkulê deva de ew dîtin sîskê xurma din gola çûne cem Muhammed û anlaşma demekî xirab bû. Rabû Ebû Sufyan swar bû hate Medîne Munewwer ewilî çû cem mala qîza xwe Ummu Habîbe. Qîza wî Ummu Habîbe pîreka Resûlê Xwedê bû aleyhissalatu vesselam. Heta dibe ku çû mala Pêxember aleyhissalatu vesselam doşeke piçûk ku Pêxember ser dirûnişt li wê dê danîbû. Ummu Habîbe ew doşek rakiriye. Dê bi Ebû Sufyan gotiye qîza min Te doşek layiqî min nedît, an te ez layiqî doşekê nedîtim. Gona got te muşrikî ew doşeka Resûlê Xwedê aleyhissalatu vesselam ne layiqî ku ser rûnê. Gola tu piştî min re zaf xirab bûyî. Bavê wisa jê re got. Werhasil Ebû Sufyan çû ji pêxember re got aleyhissalatu vesselam got em dixwazin ku te anlaşma me xiranekî pêxember dey nekir. Ne erê ne no tiştek negot. Çû cem Ebu Bekir radiyallahu teala anhu Ebu Bekir dey nekir. Çû cem Hazreti Ömer Hazreti Ömer got ez ya arî we bikim na. Got de wallahi ku ji min were ez ê bi tenê werime herba we. Werhasil çû cem Hazreti Ali got Hazreti Ali got ez rica dikim ku tu bikevî ara me de. Hazreti Ali got tiştekî ku pêxemberê Xwedê qerar da min ez karim çi bikim? Ez nikarim. Hatta Ebu Sufyan ji diya ma Fatime re dibêje radiyallahu teala anhu. Ma çi dibe ku ev lawik Hazreti Husên jî hingî di du salî bû, emrê wê du sal bû. Dibe ku ez xwe bi dawa vî lawikî bikirim û ev lawik ku li cem pêxember ew em bike li cem Muhammed aleyhissalatu vesselam alîkariyan bike. Diya ma Fatime bi zanebûna xwe dibe ev lawikê biçûkê çike piştî pêxemberê xwe de qerarek dabe em karin çi bikin. Hazreti Ali vê jê re dibêje dibe ev tiştê ku dikare vê bike ev heye. Ku herê nabeyn li di mescidê de mescida pêxember de aleyhissalatu vesselam dibe me bext danî nav we de em bi kurmancî dibê bext. Dibê gelî insana me bext danî nav we û nav Müslümana û Qureyşiya de belkî ev fayde bide. Ebu Sufyan diçe camiyê werhasil gazî dike dibê min bext danî di nav we de feqet pêxember qebûl nake yani pêxember söz nede ew bextkirina wî jî ti fayde nade. Xulase ku tê vegerê Mekkeyê Muşrik jê pirsin dibe ma te çi kiriye? Timamî ji war dibêje dibe wala en son min çû ev got dibe xwelî ser te min ma ev çi fayde bide wala ew fayde nade. Werhasil Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam hêdî hêdî wisa bêdengî wek tabî dêrindeyî ser bi dizî ne piştkereyî dest bi haziriya fethê dike. Vê ji kesê re jî nabêjî ancak ji çend sahabiyê xas re dibêjî. Yek ji wa Hatib bin Ebî Beltaa ye. Ew jî sahabîkî pêxemberî qenc e. Ew dîsêkî dî pêxember ji wa tenê re xusûsî dibêje dibe em haziriya fetha Mekkeyê dikin. Hatta Ebu Bekir radiyallahu teala anhu tê cem diya me Aişe dibe qîza min dibe pêxemberê Xwedê çi dike hazirîne wî hene nîne dibe wele baba Resulê Xwedê hazirî kî dike feqet ji me re negotî ez ê çi me ku. Yani ka bi ku ve em nizanin. Pêxember heta dua jî dike dibe ya Rabbî xeberê me negihê newa. Bila bi me nehesin Mekkî ku em em ê herine ser we. Werhasil hadîse Hatib zaf muhim e. Hatib sahabîkî ehlê Yemenê bû. Ew bi xwe ne ehlê Mekkeyê bû. Wî bi pêxember re hicret kiribû hatibû Medîne Munewwer yalnız pîreka wî û zarokê wî li Mekkeyê mabû wekî gelek sahabî. Gelek sahabiyên muhacir ku hicret kirin ji Mekkeyê hatine Medînê ew bi serê xwe revîn. Zarokê we û pîrekê we li Medînê li Mekkeyê ma. Îdî Hatib ev fikirî ku ez mektûbekî ji îlerîgeranê Qureyşiya re binivîsim. Ez bêjim vaya haziriya fethê çêdibe, haziriya herba Mekkeyê çêdibe. Belkî hinek xwedîtî li zarokên min bikin. Bi vê munasebetê mektûbek nivîs. Mektûba ku nivîsî jî di mektûbê de wekî gotî ew çavtirsandî dikirin. Digomêzê vaya pêxemberê Xwedê bi ser we de tê bi eskerekî weke weke sêre avê ya eskerekî wilo mezin. Wellahî kes jî nikare eskerê Xwedê vegerênê. Vê mektûbê Hatib didê pîreke Qureyşî ku hatiye Medîne Munewwer yardimê ji Mislimana dixwaze. Didiyê de û deh dirheman ji heqê wê didiyê de. Divê yalnız vê mektûbê nadê kesî. Tê vê muhafaza bike. Ti nîşanî kesî nadê ku tu çû Mekkê tê bidê filan filan. Dibê tamam. Pîrek mektûbê digire û mektûbê diveşêrê diçê dikeve rê de û riya xwe dewam dike. Piştê wê re wehî ji pêxemberê Xwedê re tê aleyhissalatu vesselam. Cibrîl aleyhisselam hadîse jê re dibêje wayê mektûbek diçê Mekkeyê. Pêxember aleyhissalatu vesselam gazî Hazreti Alî û Hazreti Zubeyr û Miqdad û Ebu Merthed El-Xenewî. Gazî di rîwayet de hinek dibê sê hinek dibê pê şeş heb gazî wa dike dibê hûn ê çin nabêne Mekke û Medînê de bexçek heye. Navê wî bexçî Uhah. Hûn ê li cem wî bexçî pîreke rêwî bibînin. Pîreke rêwî li deva xwe swar bo pîrekê re mektûbek heye. Hûn ê wê mektûbê bikin wer. Werhasil hespê xwe swar bin diçin heqîqeten weke ku Resûlê Xwedê tarîf kirî li cem wî baxçî wê pîreka rêwî dibînin dibêjine pîrekê dibê ka wê mektûbê bide me. Pîrek xwe ne ewî dike yani xwe nezanî de xwe nezanî xebera wê tiştekî tune dibê çi mektûb mektûbê çi xwe ew dike wilo şelekî wa dike çi mektûb te mektûb min re tune ne divê mektûbê bide Hazret Alî Pêxember ez bêjim te mektûbê bide hew her şelan wa dike dibê tu mektûb min re tune ne heta yek ji sahabiyê ku hatin qina dibe ji Hazret Alî re dibê belkî pêr mektûb tune ye Hazret Alî dibê wellahî Resûlê Xwedê rast got ew dara dike wellahî mektûb pê re dibê wellahî tu wê mektûbê nederêxê em ê cilê te tevî jî ştekin û em ê mektûbê bihînin Wextê ku mêzenê ku îş cidî ye, dirabê mektûbê ji nav keziyê xwe dertêxê. Di nav keziyê xwe de veşartibûn. Mektûbê dê wa werhasil tên. Li vê demê jî em rehmeta Îslamê dibînin. Mesela Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam eger ku ne pêxemberê rehmetê bane, yê gotibane jinikê jî bigirin û bênin, wa jinikê bikujin. Pêxember dina dibe mektûbê bigirin û bênin û dev jinikê berdin. Mektûbê digirin tênin. Pêxember aleyhisselam ku mektûbê dibîne dê xwendin ku ve di mektûbê de nivîsiya min Hatib binî Ebî Beltaa îla ruesaî Mekke. Ev mektûba ji Hatibê kur Ebî Beltaaya ji mezinê Mekkeyê re. Pêxember aleyhisselam gazî Hatib dike dibe Hatib ev çi ye? Hazreti Umer jî li wir e. Hatib ji xwe bi Müslüman e yani. Ji xwe Müslüman e. Wî mektûb şiyandiye. Peygamber gazî dike dibe Hatib ev çi me? Çiye ku te sirra me sirrekî eskerî sirrekî muhim divê kirî ka te mektûb nivîsandiye te şandiye. Te şiyand ev çi ye? Dibe ya Resul Xwedê ez rica dikim ku tu heqê min de ecele qerar nedî. Peygamber dibe pekî kerem ke. Dibe ya Resul Xwedê wellahî ji wextê ku min îman bi te kiriye anî heta îro. Ji wextê ku min bawerî aniye ku tu pêxemberê Xwedê yî, heta îro qet'îyen şubha min di pêxemberiya te de çênebûwa. Ez ser wê rastiya xwe me. Belê. Ti car ez ji dînê xwe min ti gav li paş ve navêt. Belê. Lakin li Mekkeyê. Ev muhacirê ku bi te re her yekî aîlê wa yê ku wa xwedî dikin pêşmêrê wa hene li Mekkeyê. Ez kes pêşmêrê min tune li Mekkeyê. Ez merivekî xerîb im, ez ji Yemenê hatime. Zarokê min pîreka min li wê dê bi tenê bû. Me ev mektûb şand min got belkî ez zarokê min muhafaza bikin. Min zanîbû ku ev mektûb jî faydeyê nade wa. Di wextê wisa got Peygamber aleyhisselam got belê got Hatib rast dibêje. Hazreti Ömer ji kêlekê got ya Resulê Xwedê got izna min bide ev munafiq bû ez stoyê wî xim. Ez bikujim. Peygamber aleyhisselam got na ya Ömer. Got ve ma yudrike لعل الله اطلع على أهل بدر فقال لهم افعلوا ما شئتم فقد غفرت لكم. Goma tu çi zanî ya Umar? Belkî Xwedê Teala Celle Celaluhu ji wan sahabiyê ku çûna herba Bedrê. Çimkî herba Bedrê zaf mezin e di tarîxa İslamê de. Heta navê herba Bedrê Yewmul Furqan e. Yani roja ku kufr û îman Şevdu veqeta hene. Çimkî Xwedê Teala Celle Celaluhu ku di herba Bedrê de alîkarîkî mezin bi Mislimanan re kir, Misliman ku hem zilamê wa kêm bûn, hem silahê wa kêm bûn, hem heywanê wa kêm bûn, hem heta ziktêrayiya wa tune bûn, nikaribûn zikê xwe têr bikin. 300 sahabe li qarşî 900 mervî derketin. Sahabe Yek hespê we hebû, heftê devê we hebûn, yê dî tev peya bûn. Belê. Bi xurmekî îdara xwe dikirin. Belê. Yani hem bê nan, hem bê sîlah, hem bê mirov hindik. Belê. Digel wê jî Xwedê Teala Celle Celaluhu yardimekî mezin da we. Ji ber wê yekê hem yê ku ketina herba Bedrê de li cem Xwedê zaf qîmet bûn. Hem herba Bedrê jî di tarîxa İslamê de zaf qîmet e. Îdî ji ber wê yekê Xwedê Teala Pêxember aleyhissalatu vesselam ji Hazreti Ömer re dibêje dibe ya Ömer. Bisekine dibêje jê re. Divê tu çi zanî belkî Xwedê Teala ji ehlê Bedrê re got got hûn çi bikin bikin me hûn afû kirine. Saet xweş. Dibe wextê ku re got Hazreti Ömer giriya Got Resulê Xwedê rast dibêje û sekinî. Hêjem em ê sohbeta xwe dewam bikin tabi di vir de ew hêdî de em werin ser fethê jî û piştê fethê jî tabi di fethê de ku dê hezar heb mesela esker hene tên diçin diçin Mekkê û her wiha yani em dikarin bêjin ku bê xwîn Mekke fetih dike em ê behsa wê yekê bikin. Me ji gel pirsî Me got gelo di îslamiyetê de girîngiya fetehkirina Mekkê çi ye? Bersivê heqeten gelekî xweş hatin. Bêka gel çi dibêje di derheqê fetehkirina Mekkê de em li wan temaşe bikin. Dûra me li vê derê hem behsa fethê bikin û piştê fethê bikin. Mekke fetî çima önemli ye? Çünkü berî ku ew Mekke fetî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gerçekleştirîmiş bike zulm, îşkence û her tişkê neqencî hebû haq haqlî mesela dibû heqsizî li heqsizî li mislimanan dikirin û ji te re bêjim zaroka dixistin, zaroka dikuştin û nebaşî hebû bela wilo fetih önemli ye. Mekke fetî di İslam tarîxê de zaf önemli ye çünkü piştî ku Mekke hate fetihkirin riya Mislimantiyê û İslamê zaf fire bû û ji berî wê Mekke piştî Mekke fetha Mekkê jî Mislimantî li dinyayê daha zû belav bû ji berê zaf önemli ye. Mekke fethedilmiş nebûbû zulm hebû li Mislimana îskence dikirin. Piştî ku fethedilmiş bû bariş çêbû zulm qediya îskence qediya bîrlik çêbû. Pêşî zulmê dikirin, îşkence dikirin, zarok qaltî dikirin. Yanî pir yanî îşkence hebû, zulmî hebû. Îca piştê peygamberê me hat salat selam yanî adaletî çêbû, bariş çêbû, huzûr çêbû yanî loma sa. Ya pêşî Mekkê de zilim hebû, nediştin misilman weka ozgirce yanî xwe îfade bikin, nediştin misilman îbadetê xwe bikin. Mekke fetih kirin, misilman êdî xwe belî kir, xwe yaymîşî dinyayê kirin. Mekke ji bo misilmana kutsal e, axeke pîroz e. Ji bo misilmana cihekî gelekî îslamiyetê de en önemli yer Mekke ye. Û ji bo Misilmana toprakeka muqeddes e û ji bo ku Pêxember sallallahu aleyhi ve selamê me li wê axê ye û axeke pîroz e û ji Misilmana hemika re ji bitûnê Misilmana re ji Kenya ji Efrîka û heta bi Orta Doğu ji Misilmana hemika re axeke vaz geçilmez e. Meke bêjin Kaba qudsiyeta ser rûyê dinyayê wextê dinya ava bûyî ya herî pêşî ew a ya zemanê ku Hezretî Adem çêkirî. Qibla ma pêşî ya. Ev jî fetha wênekê wextî nebû qibla ma bin destê de me bibêjin xeyrî misilmana de bî muşrika de bî çê nedibû. Mana diduwa jî cihê ku îslamiyet jê derketiye. Vegerana wê fetha wênekê ji bo misilmana. Girîngbûna ênekê ev e. Qibla ma pêşî fetih bûye û ji misilmanan re û ji oliya hemû re jî rastî ev nekê bi qîmet e. Yani girîngiya ênekê qîmetê ênekê ji vî aliyê ve qîmet e. Xwedê girîngiya wê na yanî bi gotinê ez bê xilas nabê girîngî zehf e lê ez vêna difikirim ji ber ku pêxemberê me selat selam li li Mekkeyê hatiye dinyayê û zaroktiya xwe li Mekkeyê derbas kiriya heta ku zewiciye jî ev xwe ez dibê ji ber wêna girîngiya wê zêde ye. Pêxemberê me selat selam pay ku hatiye Mekkehê pay ku yanî Mekkeh fetih bûye muamele pêşî yanî timamê Mekkehê re ef aniye xweşî aniye her keskî gotiye ser dînê xwe muamela xweş zaten navî serê ye Muhammed el Emîn. Hem bi eminiyeta xwe yanî dayeya xistiye dilê însana Muhammed el Emîn e însan yanî însankî emîn e û muamela xweş kiriye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem golê hatî dinyayê zaroktiya xwe lê derbas kiriye û cihê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem e sehebiya ye. Dever cihê ku lê jê qîn kirina û mislimatî lê pêş xistiya ew dera Hîra Maxaresî û û heca ma Kabê hemû ji ber gulwê de ya Pêxember salatu selam ew dir ji bona ji bona mislimana ku fetih fetha xwe jî deyna elwê dî û û û basqî maskî çek hemû ser wa Yahûd û xeyrî mislima rakiriya. Û û ji ber ku misilmantî bi pêş xistiya li serê gelekî xeyîdî navê dî û û ji gel bo me jî gelekî önemli ye Meke ji ber ku cihê misilman ji misilman lê nû yeqînî bi Xwedê anî ne bi pêxember salatu selam anî ne ji bo wilo jî ji ber me misilmana gelekî önemli ye. Wextê vegera wê dê zamanê xiristiyana bû wî zamanî. Fetih kir îca carkî dî vegere hewêdî. Ew der muqeddes in, ew der değerlî ne yani ez ê bêjim îro çiqa zatekî ku mezin ku heya yani son pêxemberê me Hezretî Muhammed de li wê de dom yera wî ew dire malûma û berî wîna jî ki Îbrahîm Xelîl li war û li wir Kabe li wir e qubla me li wê dire ya ji lew me ew der mekanekî muqeddes e. Bi însanê wê re dê re yani ê ku ez ê bêjim me êsîr yani haveynî teadê û eziyetê û teşkîlatê nedayê de. Yanî li ser dînê xwe jî kêwele û mabana zorlemîşî li ser îslamiyetê nekin ku ne bi kêfa xwe misilman bûbana û havenê teaderî û tiştik neda wana. Û ê ku ma ma û ê ku ji xwe re çû kindî kendî neçû ne ku bi zorê berdana wa çû. Yanî îslam yanî koka yê demokrasiyê di îslamiyetê de ya. Mekke ji bo misilmana gelkî önemli ye, gelkî girîng e. Çima qutsal e, cihekî qutsal e ji bo misilman e. Di her dîna de deverê qutsal hene, ji misilmanan re jî kê Mekke qutsal e. Niha ji bo girîngiya feta Mekkeyê, Mekke ji me re zaf mesele ye. Mekke jî mîna Qidûsê ye. Qidûs jî mîna Mekkeyê ye, mîna Medîneyê ye. Min got mala Xwedê ye, ona gere bisilman tê de yaşamiştin, pêxemberê me tê de yaşamiş bûye. Gere bisilman jî îro rabin ewî destek bikin, ewî mekanî nedin kafiran, nedin dera. Bîlik bereberlik gere heve. Cê îmamê me pê anîtiye, cê heca me ye, mekan me ye. Bela ku Xwedayê Teala bütün pêxemberê xwe gelek li wê derê avayî çêkiriye. Mesela Hezretî Îbrahîm li wê derê hatiye Mekkê çêkiriye. Hezretî Îsmaîl dîsa hatiye li wê derê çêkiriye. En mühim di dünyayê de Mekke ye. En mühimê wî Mekke ye. Mekke de bikeve Medîne mikevere. Anlamış değil mi? Ge ciyê pêxembera biyê, ciyê ewliya biyê, ciyê yani çiqwa insanê önemli hebî li wan dera biyê. Diyaloga İslamê bi şiddetê nine. Diyaloga Îslamê, Îslam bi ber başiyê ve ye, bi ber xweşiyê ve ye. Şiddet qebûl nine yanî însanê muşrik şiddet ku hatve kirinê diha digo ey ma avî dînê hanê dêmekî şiddetê xwest dixwaze. Ama dînê me şiddet naxwaze. Dawiya heftê dewam dike, îro fetihkirina Mekkê em xeber didin ji bo Mislimanan, ji bo Îslamiyetê çi hanî? Tabî divê meriv tiştekî din jî bîne bîra xwe. Misliman yanî Îslamiyet deverên ku niha Misliman in di nav gengeşiyê de ne. Belkî dibe ku meriv fetihkirina Mekkê encamê wê meriv fam nekiribe. Dibe ku Misliman baş tetbîq nekiribin. Belkî jî ji ber wî awa jî em di vî halê de ne. Mêvan yekan jî bêguman em ê xeber bidin heta ku wextê me hebe. Me behsa fetihkirina Mekkê kir em hatin heta derekî ku bi 10,000 eskeran bi sehabeyan derketin ji Medîneyê berê xwe dane Mekkê û xocam berê xwe dane Mekkê her wa xwîn jî nerijiya. Hem gengeşiyek hebû di navbera wek bêjin mişrîk û mislimanan de û şer derneket. Ev jî hikmeteke nizanim ya. Ha yani ku mu mezene hakikaten mirovê zana bi aqil ku mu çiqa tasarrufê peygamber îşê peygamber ku mu bibînê bo di bin de rahmetek û heq û edaletê dibînê. Mesela peygamberê Xwedê aleyhissalatu vesselam hat hate fetha Mekkê 10,000 asker pêra yani ordikî tam li gora şertê hingî ordikî mezin. Hate cîkî navê Merr û Zehrana îvarê li wê dê peygamber ordiya xwe sekinand askerê xwe. Li wê dê varê istirahat bikin. Rojiye jî ji xwe. Belê Remezan jî. Remezan jî. Mesad Remezan nikî ne muhim e. Peygamber aleyhissalatu vesselam serbest e. Kî rojê bigir kî bixwe serbest e. Ew zaf ne muhim e çünkî seferî ne. Ji ber ku seferî ne. Li Merr û Zahranê ku sekinî asker Peygamber aleyhissalatu vesselam emrê wa êvarêkê got her yekî agirekî pêxin. 10,000 agir bû û naverok kirine weke nava rojê. Di wî esnayî de Ebû Sufyanê ap şey Abbas afwan Abbasê ap Peygamber aleyhissalatu vesselam got di hal û di zêhna xwe de fikirî got ku ev ordiya mezin herê ser Mekkehê yê Mekke xirab bibe. Yê tev werine kuştin çimkî ku Qureyşî xwe ew jî pozê xwe bilind bikin yê tev werine kuştin. Rabûr li qatira Peygamber aleyhissalatu vesselam swar bû û çû got ecebe ez li li dor li dora me ez kesekî Mekkî nabînim. Çû xulasa Ebû Sufyan û Bedîr bin Werqa dîtin. Ji Ebû Sufyan li gora yani ez meselê kin birim çimkî wext hindik e. Ebû Sufyan bi xwe re bir ku derbas bû wextê sahabiya apê peygamber dî û qantira wî dîtin digot apê peygamber li qantira wî swar bû digotin guhê xwe nedane Ebû Sufyan kî dûva heta rasta Umer hatin Umer ku Ebû Sufyan dît got ev edûyê Xwedê ye ne ev dijminê Xwedê û baz da ku here cem peygamber ku ji peygamber iznê bistenî wî bikujê. Yalnız Abbas jî qatir da bezandin ew berî Hezretî Ömer gihate cem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam got Resul Xwedê ev Ebu Sufyana me emniyet dayê de. Malum ev ilkekek muhim ji ilkê İslamê wextê di İslamê de ku yek emniyetê bide dewlet wê qebûl dike. Weke îro niha mesela di modern dönemê de jî wextê ku tu ji yekî re ew bike muracaatê hikûmetê bike tê jê re ew ê bişên vîzeyê dinê de. Aynı ev ilke hayn Peygamber aleyhissalatu vesselam uygulamış ki ya. Ve xulasa Peygamber aleyhissalatu vesselam ji Ebu Sufyan dibêje dibe Ebu Sufyan. Qeyne wexta ku tu baweriyê bênê dibe diya min û bavê min qurbana te bin çiqa helîmî tu çiqa kerîmî tu çiqa ehlê merhemetê eger ku ne ti bane hineke dî bane durum farklı bana dibê ma ne wexte ku ti baweriyê bênî ku ji xeyrî Xwedê pê ve ti îlah tune ne dîsa peyva xwe tekrar dikê dibê tu çiqa helîmî tu çiqa kerîmî tu çiqa hay ji Xwedî tê hey. Tu xwe diparêzî. Wa îlahê me eger ku faîdek dabana me ez ê îro ne di vê weziyetê de bana. Xulasa em kin derbas dikin. Ebû Sufyan li wedê Misliman dibe. Ema tiştê ku mo fam dike ku Mislimantiya wî hinekî Mislimantîke weke bê ecele ye. Hazreti Abbas ji pêxember re dibêje dibe ya Resûlê Xwedê tu zanê ku Ebû Sufyan hinekî hej navê xwe dike. Hej pesn û fexr dike. Te tiştek dabanê de Pêxember aleyhisselam dibe kî ku here bikeve xanî Ebû Sufyan de em wî nakujin. Ew emîn e. Werhasil sibihî Pêxember aleyhisselatü vesselam dibêje Abbas de Ebû Sufyan dêne di devên walê de bila ordiyê İslamê di ber re derbas bibin. Ev jî siyaseteke pêxemberî ecêb bû, hikmeteke mezin. Wate ku tev derbas dibin, wa teva ji Abbas dipirsî ev kê ne? Dibe ev Benû Suleyme, ev kê ne? Ev Benû Muzeyme ne? Çiqa ku dibêje dibe ez li ku ev li ku, ez li ku ev li ku. Yanî quweta min bi van nakeve. Heta ku pêxember aleyhissalatu vesselam bi ensar û muhacirîna re derbas dibin wilo ji ku zirhê û mîfer li xwe kirine ji xey çavê wa pê ve ti derî wa xuya nakin. Ebû Sufyan dibê ev kî ne? Dibê ev Resûlê Xwedê ye di nav muhacir û ensara de ye. Dibê ez li ku ev li ku wela qîmet quweta kesî va nakeve. Û berê xwe dide Ebbas dibê qel leqed asbaha mulku ibnî exîke azîma. Dibê biraziyê te qeraltiya wî mezin bû. Abbas jê re dibêje dibê Ebû Sufyan ev ne qiraliyet e ev nubuwet e. İnneha nubuwe. Dibe wisa ye, dibe wisa ye. Dibe pekî. Werhasil ya muhim li vê dê ku em vê dersê ku Pêxember aleyhisselam dikeve Mekkeyê de tabi tedbîra Pêxember ji herbê re tedbîrekî zehf mukemmel bû. Kî mesela yê ku li rastê ordiyê tabi ne weke îro bi îro ev uzaktan em ji dûratî îro herb têkin îro hingî wek gotî sing û tax bû ji ber wê yekê rastê esker ayrî bû çepê wê ayrî bû orta wê ayrî bû yê paya ayrî bû her yekê pêxember aleyhissalatu vesselam bayraqekî yê destê we de tev bellî ne pêxember aleyhissalatu vesselam Xalid bin Welîd ew danî bûne ser rastê esker ji aliyê ku ew ketine Mekkehê ve ji wî alî ve çend heb li ber wan rabûn ew çend heb hatine kuştin wekî dî kes nerabû Pêxember aleyhissalatu vesselam afa umumî elan kir. Got men dexele dar Ebî Sufyane fehuve amin ve men dexele darehu ve aglaqa babehu fehuve amin. Kî bikeve xaniyê xwe de deriyê xwe li xwe bigire ew jî emîn e. Em qariş nabin. Yani bahsa me bahsa Kabê kir tabii. Na, xên mala xwe. Kî bikeve mala xwe de û deriyê xwe bigire em qarişî wî jî nabin. Û kî herê Kabê jî em qarişî wî nabin. Esas li vê de dersa mezin e ku gerek însaniyet vê dersê bistînê. Ne ku Müslüman tenê. Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam berî heşt sala wa Mekkiya Başta Ebû Sufyan, sêrî de Ebû Sufyan, Pêxemberê Xwedê bi kompl û kewiro lê kiribûn ku bikujin. Sed heb gencê xwe top ra kom kiribûn û her yekê şûrê tûj kiribûne destê wa de. Mala Pêxember aleyhisselam dora wê girtin. Got sibihî wextê ku Muhammed derket hûn ê tev de hücûmê bikin û wî bikujin. Di wê de Pêxemberê Xwedê aleyhisselam derket. Heta dibê ji Yasîn li hinek pencek ax xwend, avête nav çavê we, kesî nedît ku pêxember jî derket. Wa Mekkiyê ku ew pîlana kuştina pêxember kirin û ku di 13 salê Mekkeyê eziyetekî zehf mezin dane pêxember, dane eshabiyê pêxember. Mesela Hubar bin Eswed Qîza Pêxember aleyhissalatu vesselam piştî Pêxember bi muddetekî xwest ku hicret bike herê Medînê li devehê swar bûa Hubar bin Eswed çûa li ser tehtekî deve tûjik lê xistina ku heta heywan vecirnîqiye û Zeynep avêtiye diyama Zeynep avêtiye ser tehtê ew jî hamîle bûye qeneme pê re çêbû û bi wê yekê wefat kiriye. Yani keça pêxember kuştina. Belê. Yani va müşrikê ku bi vê qa ku eziyet dane pêxember, eziyet dane sahabiyê wî û di herba Uhudê de çi kirin, di herba Bedrê de çi kirin, va va insana. Mo dikkat bike Peygamber aleyhissalatu vesselam Mekkeyê fetha dike ku bixwaze karê ehlê Mekkeyê teva idam bike. Belê. En az 3-4 hezar insan yê werine kuştin. Ama Peygamber aleyhissalatu vesselam ji ber ku Peygamberê rahmetê ya, ji ber ku Peygamberê hikmetê ya, ji ber ku Peygamberê insaniyetê ya, Peygamber wer nake. Ev encamê wê dinê çi ne mamoste? Mesela ev yek encamek. Yani mesela ku ketinê Peygamberê me gote ku divê kî bikeve mala xwe û emniyetê de. Ew ê tu kes destê xwe nede. Yani tu dî cîhatê de xanîmet û filan bêvan van tişta jî bêguman hebûn. Lê Peygamberê me ji rê ji bo her tiştî girte. Aynen wisa ye. Ev yek. Belê. Ê dinê çi ne? Mesela divê ku me ev ders bigire. Ya duê jî ku Peygamber aleyhissalatu vesselam malê we kesî dest nede malê kesî. Kes nekiriye kole. Yani niha herba de berê usul ev bû ku kî te girt, te kî girt esîr kir. Dibûne kolê wî. Zarok jî dibûne kole, pîrek jî dibûne cariye û mirov jî dibûne kole. Peygamber ev jî nekir. Peygamber aleyhisselam di hewşa Mekkeyê de top bûn lê di hewşa Kabê de tev top bûn. Peygamber aleyhisselatü vesselam bi Kabe helaqa deriyê Kabê girt. Got la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Ti ilah nîn ji xeyrî Xwedê pê ve bi tenê şirîkê wî tune ye. Wî Xwedayî ev Grûbê kafira tev şikandin. Ew pûtê wan. Ew pixwana kafir şikandin û yardima ebdê xwe kir. Ti îlah ji xeyrî wî pê ve nîn. Pêxember ev got û berê xwe da insana ev got. Got gelê insana Xwedê Teala ev qurretiya ku berê insana xwe dê û bavê xwe qurret kirin ev ji ser we rakir artık. Yanî irqçîtî rakir. Irqçîtiye ku ez kurê filan keso me, ez kurê fistan keso me, ez filan qebîlê me, ez filan qewmî me. Xwedê Teala ev tev rakir û Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam di mal de, di xwînê de, di di tiştê wilo got ew tiştê cahilî tev di bin lingê min de ne. Û berê xwe da insana, got gelê insana ez Ez ê çi ji we bikim? Hûn çi ji min hîvî dikin ez bikim? Got wela tu qencî, tu kurê qencayî. Pêxember aleyhissalatu vesselam got izhebu fe entum talaqa. Herin hûn tev de serbest in. De êdî di vê de dersên mezinê ku miho jê bigirê yek jê mesela ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ev herba mezin ku fetha Mekkeyê ku mumkin bû ku 19,000 insan tê de werine kuştin ku Pêxember aleyhissalatu vesselam bi sulh û sekînet derbas kir. Tê de temamê wê 15 20 insan 23 muşrik hatine kuştin û 15 hebê dî ku wa zaf zerer dabû İslamê Pêxember gotibû va 15 heba jî ku hûn li ku dê wa bibînin bikujin ji wa 15 jî Pêxember aleyhissalatu vesselam 11 heb efû kirin, çar hebê tenê hatine kuştin. Mesela yek ji wayê ku pêxember gotî bikujin, ew Hubar bin û Esod ew ê ku me ana gaz behs kirî ku qîza pêxemberê Xwedê da erdê ji heywanê wê ket ku sebeb qenemê wefat kir, ew Hubar bîla pêxember aleyhissalatu vesselam efû kir û Musulman bû û pêxember aleyhissalatu vesselam ew qebûl kir. Ha, ya duê Ku Peygamber aleyhissalatu vesselam ku çû Kabe tabi di cahiliyetê de jî û ji xwe di İslamê de jî wile Kabe vekirina Kabe şerefekî zaf mezin bû. Heta Osman bin Talha vê dibêje dibe di cahiliyetê de jî anextara Kabe di destê min de bû. Ez dergehvanê Kabe ez bûm. Dibê rojekî Muhammed aleyhissalatu vesselam di cahiliyetê hat. Tabi dibê rojê dişem û pêşema me Kabe ji mezinê Mekkehê re vedikir. Dibê rojekî Muhammed hate cem min gote min got te Kabe ji min re vekiribane ez jî ketibane nava wê de. Dibê min zaf qeba pê re xeber da. Xeberdanê zaf giran û nexweş min jê re kirin. Dibê pêxember ev ji min re got hingî hê li Mekkehê got dibe ku rojekî ew anaxtara destê te de bikeve destê min de ku ez çi jê bikim bikim. Werhasil pêxember ew rojî hat. Ew rojî hat. Got gazê Osman bin Talha bikin. Osman hat anaxtara da pêxember aleyhissalatu vesselam. Pêxember ku çû Kabê. Min zi bira aziz got xwe mo bide vê. Ew dixûla çûna hindir wê Kabê ku şerefekî mezin bû. Di wê komê de. Apê pêxember Abbas hebû. Zavayê wî kur apê wî Elî hebû. Her du xezûrê wî Ebûbekir û Umer hebû. Zavayê wî dê Osman hebû. Yani ev yek en nêzîkî pêxember. Di nav vaqa insan de kesek bi xwe re nebire hindir wê Kabê. Kî bire hindir wê Kabê? Bilal Hebeşî bire hindir wê Kabê. Esas bi vê yekê Resulê Xuda aleyhissalatu vesselam ırkçîtî di dünyayê de yok kir. Belê. Bilal radiyallahu teala anhu bi xwe re bire hindir wê Kabê û bi Bilal re hindir wê Kabê ji wa pût û mûtê bereday paqij kir û gote Bilal ku here ser banê Kabê ezan bide. Ku Seyîdina Bilal radiyallahu teala anhu ku derkete ser banê Kabê azan da sê heb meriv li alîkî rûniştîne xeber didin ji xwe re. Yek ji Utab bin Useyd û yek ji Haris Hişam bin Haris û yek jî Ebû Sufyan. Di nav xwe de xeber dane. Utab bin Useyd gotiye got Useyd yanî qesta bavê xwe dike. Dibê bavê min çi merivekî şanslî bû ku ev roja hene dît ku yekî Bilal çûye ser banê Kabê. Yekî kole. Haris bin Hişam jî gotiye Ma qey Muhammed ji xêr vê qirka reş pê ve kes nedît ku bişêne ser banê wê. Ebû Sufyan gotiye wela ez xwe tiştekî nabêjim. Çimkî ez tiştekî bêjim ev kevirkê hê çin jê re bêjim. Û di wî esnayê de wehî ji pêxember re hatiye. Gotiye vana ev peyv kir. Pêxember gazî wa dike. Divê we ev peyv kir na. Divê wela berê me kir. Û her sek ji îmanê tênin. Ji xwe berê jî Ebû Sufyan îman anîbû. Dibe wela ku tine pêxemberê xwe de heq bana, tu pê nedihesayî. Çimkî me ev peyva helcem kesî nekiye. Hêjê min, malûm e dema ku mere behsa fetehkirina Mekkeyê dike, wextekî berfireh ji meriv re lazim e. Wisa di sê deqeyê me maye ku meriv mesajekî ji bo nifşan û ji bo gencên nû, ji bo ku ew kesên ku niha li me temaşe dikin. Meriv mesajeke wisa bi gelemperî bide. Rewşa me ya ku nav mislimana li ser riyê dinyayê jî meriv vîn bîne ber çavê xwe. Vê dersa ku meriv ji Mekkeyê derxe, meriv çawa dikare tetbîq bike rewşa niha? Rewşa niha yek jî ev e ku fetha Mekkê dersa însaniyetê Îslamê de ya alemê. Ku Îslamiyet dînê însaniyetê de ye. Ne dînê sömüriyê ye, ne dînê îstiqlalê ye, ne dînê xûnmijîtiyê ye. Dînê însaniyetê ye. Ji ber wê yekê heta ku karibe îslamiyet qîmet dide însana. Nahêlê ku însan zerarê bibînin, ji ber wê yekê di Mekkeyê de însan zaf nehatine kuştin. Ya duwê îslamiyetê dersa irqçîtiyê de alemê ku irqçîtî tune ye. Bilal ku merivekî reş bû. Ne spî bû. Merivekî feqîr bû ne zengîn bû. Merivekî xerîb bû ne ehlê cî bû. Merivekî köle azatlîsî bû ne weka wa gotî esîl bû. Ema digel wê yekê jî ku bi Îslamê şeref standiye Pêxember aleyhissalatu vesselam ew bi xwe re biriye Kabe pêrivekiye ew muezzintiya xwe daye wî. Ev jî ders ev ders daye însaniyetê ku demekî di İslamiyetê de ırkçîtî tune ye. Demekî İslamiyet dînê însaniyetê ye. İslamiyet dînê merhametê ye. İslamiyet dînê heqaniyetê ye. İslamiyet dînê edaletê ye. İslamiyet dînê biratiyê ye. Mesela di hikaya Osman zah muhim e. Piştî Pêxember aleyhissalatu vesselam Kabe vekiriye. Seyyidina Ali hatiye cem Pêxember û Abbas jî. Gotina ya Resûlê Xwedê, selawatê Xwedê ser te bê, çi dibe ku heta niha xwarindana heciya û avdana heciya di destê me de bû, çimkî her du kişî şerafekî mezin bû li Mekkeyê, te enextara Kabê jî bide me, bila dergehvantiya Kabê jî ji me re bê. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye na. Gotiye el-yewme yewme birrin we wefa. Îro roja qinciyê ye, roja wefayê ye. Gazî wî Usmanê ku berê me ji we re erz kir ku hewqa heqaret kirî, li qarşê pêxember saygısiztî kirî, gazî wî kir û dîsa enextar dayê da. Demekî îslamiyet dînê vana ye. Va meaniyê mezin, va tiştê ku mezin ku îro di vê donema nû de jî zaf îhtiyaca me bal va ve heye. Hêjeyê min mala te ava be. Xwedê pêxember ji te razî be. Em hatin dawiya bernama xwe. Belê, serçav elbese. Me tiştê dixwest ku em bêjin me negot lê em hurmetê xwe arz dikin ji te jî û cem ji temamê. Pêşevanê me jî temaşegahê me jî. Mala te Xwedê ji me wate de razî be inşallah. Xwedê jî razî be ku îro me hem vê mijarê me xeber da hem jî wisa li gel sohbeteka xweş inşallah temaşevan jî ji vê sohbeta me feyz standine. Mala te ava me ku te te me neşikande û te hatî bûyî mêvanê min. Serçavê min ser serê min. Sibê na disba saleka nû ye, hêviyeka nû, daxwazên nû her wiha tên. Ji bo vê roja muhîm û girîng jî ku me behsa fetehkirina Mekkê kir, hêvî dikim ku mesajên fetehkirina Mekkê, piştê Mekkê hemû Misliman tetbîq bikin da ku ev tişt û tiştê ku niha li pêşiya me ne Rojhilata Navîn bira di nav xwînê de her wiha xilas bibe. Dibe ku kêmasiyeka me jî hebe, heke kêmasiya me jî hebe hûn efû bikin. Heta heftiyeka din roja şemiyê yanî heta saleka din roja şemiyê dîsa ez li vê derê bim heta wêngê bînin xêr û xweşiyê de bira her tişt li gor dilê we be. Xatirê we.